Avrenjame ve genesel mesela parêzbendiyan û dizanın ser parlamenterên her çar partiyên AKP, CHP, MHP û HDP dosyên parêzrakirina parêzbendî geçine parleman elê cudaya van dosyan ev ku ew dosyên ku bo HDP-yan geçine parlemanê di çarşveya tometên piştgiriya ji terorê û yên din jî derbarê tawanên gendeliyê toyînkirinê û tiştên wîsanin ji ber vê jî eger parêzbendiya li ser parlamenterên HDP rabe çê dibe bêne dadgehkirin dadgeh jî dehraqê wan de hukmê girtinê bide ji ber vê me vîdeowalek taybet hinekî daha bi hûrgiliyên xwe em ê bisekirin ev parêzbendiyana çanin bi giştî 585 doz yan dosye sebaret bi rakirina parêzbendiyê gehiştiye ser parlemanê ku ser 135 parlamenterana ê heçar partiyan ji vî 135 dozan 336 doz dijî HDP ne 185 doz dijî CHP ne 46 dijî AKP ne û 18 doz jî dijî MHP ne ji van yeko li HDP bi xwe endam parlamenterê wê giştî li nav parlemanê de 59 parlamenterî ne hene lê li ser 5 parlamenteran doz heye hejmara dozê ku li ser van 5 parlamenterên HDP heye 336 dozin ku ser kêkê heye wana jî bibînin 75 doz tenê li ser Selahattin Demirtaş hevserokê HDP heye 46 doz li ser Pervîn Buldan heye herwiha 36 doz jî li ser Nûsel Aydoğan heye ser Altan Tan jî 13 doz henin herwiha li ser Sirri Süreyya Önder 8 doz henin li navan dosyên ku rakirina parêzbendiyê digire berxwe ser Leyla Zana jî 7 doz hatine tûmarkirin ku parêzbendiya vana dike ve xeterî li ser CHP 134 endam parlamenterên wê hene ji ser bi giştî 185 doz li dijî CHP nav parlemanê de heye ku ew 185 dozana li dijî 51 parlamenterên CHP ne serokê CHP bi xwe Kemal Kılıçdaroğlu xwe 37 doz li dijî Kılıçdaroğlu hatine tûmarkirin li ser AKP bi xwe jî AKP ku hejmara parlamenterên wê 317 endam parlamenterên 46 doz li dijî 27 endam parlamenterên AKP henin ku tenê 10 doz li dijî Şamil Tayarin Şamil Tayar yek ji wan endam parlamenterê Tirkiye ku li dosya gendeliyê da bi taybetî tawan zêde navûdengî jî baştinê ne li nav raya giştiya Tirkiyeyê li ser MHP ku 40 parlamenterên MHP di nav parlemana Tirkiyeyê de henin 18 doz li dijî 7 parlamenterên MHP li nav parlemana Tirkiyeyê ye 5 doz li ser Devlet Bahçeli serokê MHP bi xwe hene bi giştî parêzbendî ya ku parêzbendiya hemiya ew kesên ku digwere were rakirine evanan û tometê wan cudanin ya herî xeternak û li hatiye tometbarkirin endam parlamenterên HDP ne ku tirsaye eger parêzbendî rabe doz li wana berdadgehê ihtimala girtina wana hebe